Şêrîn û çavreşa min, gelek delale dilber. Ya Reb, çi şox û şeng e, ciwan û rund û nûber. Narîn û bînxweş û geş, qibla me aşiqan e. Letîf û zehr-i sîma, şêpal e wek gula zer. Sînê çi gewr û boz e, berdanê serd û fincan. Sed heyf û sed mixabin, destên çepel herin ser. Çend gewher û diran zêr, şekir ji dev dibarî. Di guh de zerguharin, gerden beler û mermer. Çavên nekilkirî, reş xweyayê poz bilind e. Rû pût û lat û mabût, zilfên siyaht û ejder. Qefs û qezeh, du ebrû bisk û kezî jî maran. Rûniştî textê dara, taca keyan li ser ser. Bi ehremen nizanim, pesnêwê ez çi bêjim? Putxaneyê bû ji bo min ser keşî li hember. Yarê te ez cegerxwîn, bêdîn kirim dîn. Miftî ezim di eşqê, rabê bikuj bi xençer.